Dema xweş be temşevanên hêja û birêz, xelekeke nû ji programa taybet ya hevpeyvîna Arkê em ê îro dîsa bi we re bin. Ew ê mêvanê me îro li stodyo bi me re bê her mijara me derbarê hêrîşên ku ji aliyê DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanê tê kirin. Em ê vê mijarê bi hevdû re gengeşe bikin ka li ser astê navdewletî niha lê bajarê Kobanê çi çêdibe û di pêşerojê de wê çi çêbibe. Mêvanê me jî li stodyo bi me re amade ye Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya. Tu gelekî bi xêr bê Doktor. Silav ser çavan. Destpêkê de tu xwendina xwe tu ji me re bidê xuya kirin li ser ev êrîşên ku ji nişkê ve yanî em karin bêjin di sê çar roja de li ser bajarê Kobanê çêbûyî xwendina we jê re çi ye? Bi rastî ev şerê ku li ser Kobanî bû şerekî gelekî taybet e. Yanî ew diyar e ku îdî DAIŞ'ê me lê temaşe nekin bes munezemekî îrhabî yanî rêxistinekî terorîst. Belê. DAIŞ dewletek terorîst e. DAIŞ destekê dewletên dagîrkerên Kurdistanê ye. Wek ku em mulahaze dikin yanî DAIŞ êrîşî DAIŞ li wan menatiqan e, li ser wan hêzan e. Ku mesela êrîşa wê ser Hewlêr. Belê. Ser yanî em bêjin Mexmûr û Guwêr û mantiqa Partî Demokratî Kurdistanê Iraq. Piştî ku cenabê Serok Mesûd Barzanî û Partî Demokrat bi israr got dibê ême referandum çêbikin ser serxwebûna Kurdistanê, me dî êrîş hate wir. Piştî ku xelk behsa siqûta dewla Sûriyê kirin û ketina dewleta Sûrî kirin û Bi ketina dewleta Sûrî her kes zanîbû ku nû hemû mafê netew û kêmnetew û kêmayîn giş li Sûriyê amade dibe û hiqûqê wan didin. Me dî êrîş hat ser Kobanê. Ji bo çi Kobanê bi zebt? Ême dizanin Kurdistanê Sûriye zirav û dirêj e, ser sînorê Sûriye Tirkiyeyê. Kobanî li di nêvî de ye. Yanî em bêjin karin bên dilê Kurdistanê ye Kobanî. Wexta êrîşî ser wî nêvî kirin û tehcîra xelkê kirin, îdî cografiya Kurdistana Sûrî ji hev du qut kirin. Yanî ew imkana ku li pêş Kurdistana Sûrî piştî siqûta dewlet Sûrî ye, ketina dewleta Sûrî ku herêmekî Kurdî Sûrî li Sûriyê çêbibe, xwestin ku wê firsetê ji destê Kurda derxin. Ew derxistin çi bû ku nehiştina Kurda ser xak, ser erdê. Sebeb eva sebeba reîsî bû. Di du Kobanî digihê çemê Furat, rûbarê Furat û li ser gola Qereqozaq. Li wir jî xwestin Kurda dûrî avê jî bikin, dûrî mezderê avê bikin. Û ji xwe sê ew firset û imkana ku Kurd karibin herêmekî li Kurdistana Sûrî ava bikin piştî rûxana dewleta Sûriye, wê firsetê ji destê Kurdan bû. Lê spas bo Amerîka û spas bo dewletên hevpeyman. Te doktor te di nav axaftinê xwe de got DAIŞ dewlet e. Niha gelek ser astê navdewletî em bêjin di gotarê xwe de di kongrê wayî rojnamevanî didin xuyakirin ku DAIŞ tenê rêxistina ew tu carî bi navê dewlet nadin xuyakirin. Yanî niha ev bêhtir ji moralê Kurda ji berevaniya wa di ber herêmê de Kêmtir nake heger em vê rêxistinê bi dewlet bidin naskirin. Ne ku em wê bi dewlet didin naskirin. Navê wê DAIŞ çi ye? Dewlet il Iraq û Şam. Dewlet il Islam fil Iraq û Şam. Ji aliyê we ev nav ser rûbar ser xakê jî heye. Yanî îmara xwe heye li Reqa, merkezê îmara wê ye û dêr zor girtiye û erd girtiye û hiqûle neft girtine û hatiye erdê Sine li Iraqê biriye û Mûsil biriye û Tikrît biriye û yanî Erd û xakê yanî ne bes îsabak çete ne. Eva cêşa xwe heye. Êdî tankê xwe hene, mûşekê xwe hene, rakêt yanî sewarîx hene, mewaqia tedrîb yan mera gorepanê meşiqkirinê hene, firoke hene. Ha firokê xwe hene. Ji xeyrî vêna DAIŞ êdî ne mimkin e ku îsabek ba karibe bi du dewletan şer bike. Karibe leşkerê du dewletan bişkenîn. Yanî em dibînin Ji aliyê dewleta piştgirî ji war tê kirin. Wellahî wek ku tê xuyanî kirin yanî ew mesele Sûrî destek e jê re. Dewlet hikûmeta Sûrî. Hikûmeta Malikî jê re destek e. Wextê ku bi cidî hat lê li DAIŞ bixînin me dî Îran û Tirkiye xwe dan paş. Yanî diyar e ew dewletên dagîrkerên Kurdistan bilfiil ew li pişt DAIŞ in. Belê. Û şerê DAIŞ şerê DAIŞ îro bes dijî Kurda ye. Bes dijî fikra dirustbûna dewleta Kurdî ye. Doktor Tirkiya ji aliyê xwe ve yani heta çiqasî rola wê bi şêweyekî nerênî bû li ser Kobanê. Yanî gelek çavdêrên siyasî dibêjin êrîşên li ser Kobanê bi rêxistin ji aliyê dewleta Tirkî ve bû. Ez nikarim bêjim bi rêxistin bi diriya dewleta Tirkî re bû, eger ez tenê bêm diriya dewleta Tirkî re bû kêm e. Tirk jî muşarik bûn. Yanî ev tiştê ku DAIŞ dike, DAIŞ siyaseta dewletên dagîrkerê Kurdistanê dike. Yanî fikra dewletbûna Kurd dixwaze ji holê rake. Yanî ew salên Kurdan dixwaze ji hev parçe parçe bike. Dixwaze Kurdan ji cografya Kurdî derbixîne. Cînosayd dike, cînosayd. Yani ew tiştê ku li Zaxo li tiştê ku li li Şingalê bû, tiştê ku li menatiqê Kurdî zumar bûn, tiştê ku li Serêkaniyê kir, tiştê ku li Kobanî dike, ew cînosayd ew. Prosesa cînosayd. Wextê tu miletekî ji kok ji binî dirake û û zilam û zarok û ji hevdu qut bibin û êdî xelk bi bêwar bibe, malî wî talan bibe, ev e cînosayd e. Belê. Eva tawan li dijî merovayetî ye. Îro DAIŞ tawanekî dijî merovayetiyê dike, bes silav silav û rêzê me bo hevpeymana navnetewiyayê ku hatin di gaziya Kurdan de. Yan jî îro rewşa Kurdan rewşekî neman bû. Yani dibê Kurd bi bi tiştekî gelekî bilind berz ragirin îro şerê ku li dijî DAIŞ dibe ji meslehetekî netewî kurdî ye. Doktor niha ji aliyê firokên hevbendiya navdewletî niha em dibînin hin baregehên DAIŞ'ê li gundewarên Kobanê jî êrîşî wan dike bi firokan. Lê hîn jî em dibînin DAIŞ hê jî berûpêş de diçe ber bajarê Kobanê. Ew sedema wê yekê çi ye? Amerîka ne bes li da mewaqeê DAIŞ dixe ê ku li beramber Kobanê. Ji seranserî Sûriye li DAIŞ dixîne. Belê belê. Yanî bi rastî vê neqlê Amerîka nexwest ku lo belkî Ereb istifzaz bibin. Yanî li Kurdistana Iraqê bes li mentiqê li dijî Kurda şer DAIŞ şer kiriye li wan daye. Yanî bes alîkariya Kurda kiriye li Iraq de. Lê li Sûriye xuya bû nexwest vî tiştî bike. Yanî him li mewaqeya li Hesekê dan û li Reqayê lê dan û Til Ebyed lê dan û giyaş heyanî Idlibê. Yanî ez dizanim çima li pişta wê dide. Li pişta DAIŞ dide gog nikaribe DAIŞ bi şûn yanî pêş der. Îro îro rast e belkî li nav Kobanî lê nade, li ber Kobanî lê nade. Lê li nêzîkî 20 kîlometre 25 kîlometre li xitût li xelfî ye. Xitûtê wê xelfî ku xiteyeke bide êdî îmkanî pêr nema dimîne ku here pêş. Wê lawaz dike, wê dişkenîne, pişta wê dişkenîne yanî. Belê. Û ew nehatina wê û neketina wê Kobanî sebebê wan derebata yanî û ila wê çi DAIŞ ragirtibe. DAIŞ di 24 saeta dihat 5 kîlometre hat nêzîkî Kobanî. Eva şeş royê li wî şeş kîlometrî sekinî nema pêş dihat piştî ku ew derbê cew Ev jî cihê pirsê ya doktor yanî ji ber çi niha em bêjin hevbendiya navdewletî yan ji destpêkê jî dewletên dewletên zulhêz yanî bêhtir bi aliyê Kurdê Iraqê de bêhtir diçin. Yanî em karin di em di got çend gotina dibêjin bêhtir kêfa wan ji Kurdê Iraqê re tê ku kêfa wan ji Kurdê Sûriyê re were. Û niha li Şingalê û Kobanê jî ev tişt diyar bû. Sedema wê yekê çi ye? Dikare ji me bide xuya. Nizanim ew pîwerê te çawa ye, çi dereceyê ku ew qajva hez dike û hez nake. Ez wilo nabînim. Biraya min îro Kurd weke Kurd bi xed nezer li Iraqê be wala li Sûriye be Amerîka û Xerb Kurd hevpeymanê xwe dibîne. Dostê xwe yê paşerojê dibîne, musteqbel dibîne. Û di Rojhilata Naverast de ew kesê ku karibin kultura Rojava qebûl bikin, kultura Amerîkî û Ewropî qebûl bikin, karibin sistemekî siyasî demokrat firehizbî damezrînin, mafê jinê û mafê însanan biparêze, ew bes Kurd in. Ew Amerîka û yanî Obama bi xwe got, wextê Ereba got, çima hûn alîkariya Kurda dikin? Hûn alîkariya Ereba nakin. Belê. Got ku ji bo çim alîkariya Kurda dikin ji ber ku Kurdan ew tiştê ku Amerîka xwest Kurda li Rojhilata Naverast damezirand û ji ber vê yekê. Ême piştgiriya wê dikin û Kurd ji me re xeta sor in. Nabî kes nêzîkî wa bibe. Û helbet eyn wilo Sûrî jî ev sê sal perçe perçe bû. Ser astê navdewletî jî belê belê yanî Kurd dane naskirin tedexul nekir ille ku hatin nêzîkî Kobanî. Doktor yanî li ser astê navdewletî jî Kurd hatine naskirin ku ew opozisyona lîberal in ew tenê ji bilî wa dewletên ser yanî astê navdewletî kes ji bilî wa nehatiye naskirin. Ne bes tê naskirin ma xerb jî tê dibîne yanî muarada Kurdî jî dibîne teamulê bar dike lîqaata bar dike tu dibêj Kurdistana Iraqê bêtir hez dikin ne ku ji wan hez dikin û ji Kurdê Sûrî hez nakin. Ji Kurdistana Iraqê dibînin ku wan sistêm ava kiriye. Sistêm bi praktîk yanî bi kara Heta çiqasî nîzam ava kirine. Bes Kurdê Sûrî hî bin dest e. Ji aliyekî dî ye doktor yanî mesela em bêjin girêdana PYD bi PKK li Tirkiya. Yanî heta çi radê ev bû sedem ku em bêjin yani destwerdanekê di Şingalê de bikin di zûtirîn dem de ku niha di Kobanê de bikin. Ev jî ne sedemek bû jê. Baş suala te min tênegihiştim yanî çawa? Yanî girêdana PYD bi PKK. Heta çi radê ev jî bû sedemek ku destwerdanekê di Şingalê de bikin hek em bêjin wek nimûne di zûtirîn dem de ku di Kobanê de bikin. Ev jî ne sedema bi raya te. Ne sual ji min ne wadih yanî çima bi derengî destêwerdan li Kobanî kirin? Ji ber ku niha PKK wan di lîsta terorê de ne li ser astê navdewletî mebesta min jê ev e. Bine ew bi xwe di derba dijî DAIŞ ku Amerîkiya lê da ne ji bo ku kentonan biparêzin. Ber ku Amerîkî ne îtîrafê ne bi kentona dikin û ne bi xwediyê kentona dikin. Yanî PYD beşê an jî dibên bazikê PKK'ê li Sûriye û PYD û PKK û sistêma KCK'ê di lîstên reşî Amerîkî û Ewropî de ne wek rêxistinî terorîst tên naskirin. Ji ber vê yekê ez bawer nakim wê karibe teamulekê pê re bike. Yanî eger mebest ew e hatina wan lêxistina DAIŞ li Sûrî ne ji bo ku kentona parêze ema inzarekê ji DAIŞ re û ê piştgiriya DAIŞ dikin ku Kurd nabe îbade bibe, Kurd nabe tehcîr bibe. Ev ê îşaret. Îşaret ev e yanî wê Kurdan biparêze. Kurd êdî beşek in ji hevpeymanê navnetewî. Kurd wê rolekî gelekî giring di Rojhilatê Naverastî nû dibilîzin. Û di taliya wê, di taliya vê lîskê, di taliya vê prosesê de Kurd yan wê dewletek be yan jî hinek dewletên Kurdî wê li Rojhilata Naverast wê bêne damezrandin. Kurd îro ber bi dewletbûn di diçe û ew dama dewlî, ew piştgiriya navnetewî ku Kurdan dixwest eva sedê sala ye îro gihîştê. Yanî Kurd herdem di şer de bi ser diket. Li ser mêzê giftûgo de dişkest. Îro ême him li şer de bi ser dikevin û him li mêza giftûgo jî em bi ser ketin. Înşallah ême ber bi dewletbûn de diçin yanî. Belê Doktor zê axaftinê te bibirim. Temşevanên hêja em diçin aliyê vê navbira biçûçek û em dîsa li we vedigerin. Belê Doktor Kawa Salih Muslim ew bangek şiyandiye ser astê navdewletî û banga destwerdanekê dike. Destwerdaneke lez ku xelkên sivîl herwiha Kobanê bi tevahî werê parastin. Yani heta çi radeyê wê Washington vê bangê wê bi cih bînê? Yani bi rastî ez bên banga wî bang bik û bang neke wek yek. Amerîkî di banga wî dinayên û ew hatina Amerîkiya jî ne ser banga wî û hatina Amerîkiya jî nehatine ji bo kantona wî parêzin. Lê niha Washington vê yekê dîraset dike bi hevalbendê xwe re. Çi dîraset dike? Dîraset dike ku piştgiriya PYD bike. YPG, hêzên YPG. Min malumatê min nîne bes do ez bi hevalekî re min dan û sendin kir. Ew grûpên opozisyona Sûrî bûne yek û grûpên leşkerî jî li Amerîkiya wan kirî yek li hevbendiyek çêkirine di nav wana de Kurd û Mesîhî hene. Belê. Lê PYD nîne. Û min pirsî min got çima ew hêza PYD ku heye li ser xak çima Amerîkî nêzîk wê nebû çima ew muşareke nekirin got wek ku me ji civînê dem tê gihiştin û. PYD em nabêjin mustehîl e lê mustehîl e ku PYD bibe hevpeyman ji Amerîka re di Rojhilata Naverast de. Yani Amerîka muadela mu'tedil dixwaze, muadela miyanra. Bes Salih Mislim û PYD ne muaredekî miyanra bûn. Yani ew uslûbê ku bi xelkê tîbaa dikin. Ji ber çi dîraset dike Washington niha li gor Wezîrê Berevaniya Amerîka? Washington niha vê yekê dîraset dike ku piştgiriya wa bike. Ev Amerîka ye. Amerîka her tişt dîraset dike. Amerîka waqiî. Amerîka ser xak dibîne kî heye kî nîne û çawa teserrufê pêr bike. Çawa teamulê pêr bike. Yanî em nabêjin YPG tune. Em nabêjin PYD tune. Em nabêjin bêhêz e. Lê ew hêza ne a ku Amerîka li wê hêzê digere. Yanî Bişar Esed jî dixwaze ku Amerîkî tehalufê pêr bikin û li DAIŞ bixîne. Bes Amerîkî qebûl nakin. Îran jî dixwaze ku bibe şerîk lê Amerîkî qebûl nakin. Amerîkî kes nî mu'tedil dixwaze. Amerîkî dixwaze rojhilatek naverastî demokrat çêbike. Yanî li kesekî demokrat liberal digere. Lê lilesefî şedîd firsetek ji PYD re hebû wextê Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Encûmena Rojavayê Gelê Kurdistan rêkeftina Hewlêr kirin. Em bi hevdû re em dibûn muadelek miyanra û Kurd dibû Yekrêz Yekîtiya Kurdan durist dibû. Lê wan nikê xwe lê da, wan ew firset ji xwe jî stendin û ji me jî stendin. Yanî îro wê gelek zehmet be ku Amerîkî destê PYD'ê bigire. Ne mumkin e yanî ne mumkin e li dijî mebadi'ê xwe rabe. Ew yek. Di du wexta ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî û ew em bêjin ew Muarada Kurdî mu'tedil ku îro leşkerê xwe tune ne manayê wê leşkerê xwe nebî. Hene mesela li hew li Kurdistana Iraqê pêşmergê Rojavayê Kurdistan hene. Wek ku min bihîst Amerîkî dawa dikin ji nav van Kurdên mu'tedil îro 5000 esker tedrîb dike ji bo ku ciyê ku DAIŞ'ê derkevin bigirin di nav wan de Kurd jî wê hebin. Kurdê mu'tedil wê hebin. Belê. Yanî heger ku îtîmad daba ser PYD û YPG ew ne hewcî bû her wana tedrîb bike. Berê muderreb û cehez û mewcûd in. Belê. Û Amerîka şerm nake yanî wextê ku alîkariyê PYD re bike yan jî destê xwe bide ew ê bêje vay PYD mewcûd û destê wê bigirin. Lê ew wan hîsab dike beşek ji nîzam. Belê. Doktor Kawa, yanî PYD niha bi tena xwe nikarê berevaniyê di ber herêma Kobanê de bike. Yan em dibînin her rojeke roja din ew bangê li her aliyekî siyasî û navdewletî dike ku bi alîkariya wa bikin li Kobanê. Ji aliyekî dî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî di gotarekê de dibêje ku bi sedema cografiyeta Sûriyê em nikarin pêşmerge ji herêmê bişêna Kobanê. Yanî ev em dibînin di di alî berova jî hevdûna. On wek encûmen on jî wek partiyekê ji encûmen heta çi radê on amade ne ku on derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin? Em ne li dervî Rojavayê Kurdistanê ne. Ma em di Rojavayê Kurdistanê de. Ji aliyê leşkerî. Ji aliyê leşkerî de. Bine ne şerm e ku em bêjin YPG nikare beramber DAIŞ raweste. Ne eyb e. Yanî dewleta Iraqî nikarîbû beramber raweste. Pêşmerge bûn û li Şingalê ji ber wan paşkêş kirin û li Rebîa paşkêş kirin û û PYD bi xwe zan û PKK jî bi xwe zan û û ew jî hatin û nikarîbûn tiştek bikirana. Lê digot me Şingal azad kir lê ew jî ne rast bû heta nihayê Şingal azad nebûye. Yanî wexta em dibên PYD nikare bergiriya Rojavayê Kurdistan bike ne ku em dixwazin kêmasiyekê bidin ser yan jî neetekê yan jî kêfa me tê xwe tê godişkê. Em dibên Encûmena Niştimaniya Kurdî û PYD bi hev re jî dîs jî nikare muqawema DAIŞ bike. DAIŞ ne qewetek rehet û hesan e. Ma Amerîkî ev e şeş roj jî lê dixînin hîna ji xwe li ser cebha Kobanê paş dinekişiye. Yanî wexta ku em bên em û birayên PYD ku destê xwe bidine yek yanî ku em bi ser kevin bera em bi hev re bi ser kevin. Ne ku kêfa yekî ji me li êdî bê. Wextê ku pêşmerge li Şingalê şikestin lilesef yanî Êwan li gelek ciya wilo wek kêfê jî çêkirin û nizam çi. Nêzîkbûna her du encûmena belê. Deqakê bes. Fermo fermo. Û îro jî wextê ku li Kobanê şikestin ew dibêjin ha kêfa we tê. Yaxî willa kêfa me nayê. Ma kêfa min bê ku birayê min ê Kurd bê bişkê. Ma bi kêfa min ê ku ew zarokê Kobanê û jinê Kobanê giş ser sînorê dewleta Tirk û perîşan û malê xwe bazan û malê wan talan bûn. Bilakis. Heke ew wilo difikirin ê me wilo nafikirin. Wextê em dawa yekrêziyê dikin. Em dibêjin dibê ku em bi hevdû re bin. Wextê em bi hevdû re bin xelkê jî alîkariya me bikin. Bes wele ku em yek beramber yek bin yanî xelk jî alîkariya me nakin. Belê ser astê navdewletî yanî heger bibînin ku opozîsyon jî nêzîk heve çi aliyê Kurda bibe çi aliyên din be. Belê alîkarîk navdewletî çêdibe. Bilakis yanî wextê ku em yek bin fêde ji PYD re yanî em karin kirasekî mu'tedil lê bikin em karin wê bixin nav mujtema dewlî de we ila YPG û PYD li halê xwe nikarin têkevin nav mujtema dewlî bergo merfûd in bergo wek bazikekî ji PKK ne em wexta destê xwe dixin destê wan Em şer'iyetekê didin wan lê xuya wê şer'iyetê jî naxwazin yanî û tenê li serê xwe siwar bûne ê de îja binerin wa li Kobanê çi lê hat û ya lilesef mesele li Xwedê ne ku bikeve yanî bes mesele ne bes Kobanî tenê ye îro ez dibînim li Rebîa jî DAIŞ hereka gelek xetîr dike û serê Ke'nî jî hereka gelek xetîr dike û sibê êrîşî ser Rimêlan jî bike û wê ser Hesekê jî êrîş bike bes dibê ku em bibine yek. Yanî mecalek dî li pêşiya me nîne. Mecalek dî nîne. Heger ku mecalek dî hebe û wext jî nemaye. Dijmin û li devê deriyê te yan. Belê. Yanî ku em nebin yek em mislehatan dijminê xwe pêk tînin. Belê. Û ne selhê PYD'ê ku tenê bimîne. Wextan bê bivne yek em dên destê xwe ji destê xwe dewleta Sûrî derxînin. Em dên hevpeymaniyeta xwe bi Îranê re qut bike. Bi birayê xwe yê Kurd re bi. Bi Herêma Kurdistanê re be, bi Tehalfa Duwelî re be. Ne ku tu bi ziman bêje tu bi Tehalfê re be û destê te destê di Îranê û Sûrî de ye. Na wilo ma xelk xelk ehmeq in. Ma Amerîka ehmeq e yanî Amerîka ji wilo ehmeq e ku Salih Mislim pê bikenî. Belê. Doktor, tu wek endamek di Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û partî jî wek partiyek ji encûmenê. Yanî tu razî ji rola encûmenê di vê demê de? Ya encûmen encûmen bêhêz e. Yanî encûmen bêhêz bûye ji bo çi bêhêz bûye? Di welatê xwe de, di jîngeha xwe de PYD rihê wê standiye. Yanî PYD li dijî wê rabûye. Mecal nedaye. Taban mecal nedaye ku mana tu tiştekî biçîn mana dibê tu rêaya bike ha mezin bibe derkeve mecalê bide ku çêbibe. Awa mecal neda ku ev encûmen pêşkevî. Mecal neda partiya me ku ev partî pêş kevî. Yanî ji xeyrî DAIŞ, ji xeyrî DAIŞ, ji xeyrî DAIŞ PYD li kê dixîne? Yanî li me dixîne û li DAIŞ dixîne. Partî encûmenê dibêjin Doktor Kawa. Dibêjin karê me bi lawaziyê ku PYD dixe pêşiya me de karê me nayê rawestandin. Yanî û niha em dibêjin zeîf bûna me ji PYD ji ber ku fişara li ser me dikin. Mecalê nade te tu kar bikî. Yani mecala te Tu ji mecalê te tu ji mecalê xwe derketî ne dikar xwe pêşandanekê bikî. Ê me ji destpêkê di partiyên encûmenê gişa me got em li dijî teslîha şoreşê ne, dijî biçekbûna şoreşê ne. Îwan hat şoreşa me kir biçek. Me got em hîwarekî biratî dikin. Ewan hat hîwara me xwe kirin biçek. Yanî li dijî me hatin. Li tersî me hatin. Em wan bi kultur û bi bi helwest û bi bi seqafe em ne wek yek in. Em bi şoreşê ne ew li alî dewletê ne. Em bi aştîxwaz in ew bi çek in. Ê em jî sîlahê me û eskerê me ser erdê tune, ew jî sîlah û eskerê wan ser erdê heye. Lê nayê wê manê ku ji me xurtir in. Di hêza navnetewî de ji me ne xurtir in. Di di waqi'eya emelî, exlaqî û manewî di nav gel de ji me ne xurtir in. Yanî rastî îro ê wan sîlahê wan heye. Bes ne manaya xelk ji wan dikin. Xelk ji wan ditirse. Diktor wek pirsek dawî bi kurtî ji kerema te. Yanî niha tu dibêjê ku Encûmena Niştîmaniya Kurdî bê hêz maye. Yanî baş e heger ew bi xwe di riya deynê pêşa xwe yan rûnê êdî nema kar bikê yan tevlî aliyê li rojavayê ku kar dikê aliyê bi hêz bibê. Raya te çi ye ser vê meselê? Wela raya min eger ku em lebatekê nekin, herekekê nekin em diçin. Habera her kesî wadih be. Çareserî. Çareserî, çareserî dibe ku em bigihînin hewpeymanên navnetewî nû ku ev hêzê me yî hene bidin ser hevdu û êdinî xortê me jî gencê me jî ku li derve û li welat Amerîkî wan jî tedrîb bikin bibin beşek li wan leşkerê ku li Sûrî tên tedrîbkirin ev hêzên pêşmergê Rojava jî li tev li wan bibin hêzekî me jî çêbibin ser erdê Îdî wextê ku bê û lazim bibe em derbas bibin û îdî lazim e dibê ku em derbas bin. Belê. Yanî ku em vê nekin em ê bixesirin. Û nêrûnê. Belê yanî xesben ser serê me em ê rûnê, me em ê ser kêfa xwe rûnê. Belê gelek spas Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya tu bi me re li stûdyo amade bûyî gelek spas ji bo şîroveyên te. Temaşevanên hêja û birêz em îro jî gihiştin dawiya xeleka xwe ya programa Hevpeyvîna Arkê. Heta xelekeke din bimên di xêr û xweşiyê de dema we baş bê.